Yekîtî her du salan kongreya xwe çêdike. Revandina azad li ser çi astê hat avakirin? Li ser esasê parastina parastina rojnamevanan destpêkê rojnamevanên îro Bakur Rojhilata Sûriyê rojnamevanên li Rojava hate avakirin hem jî pêşketina ragihandin di herêmê de û tiştê esasî têkiliyên bi derve re yanî têkiliyên ragihandina azad bi rêxistinên derve re heye. Niha te bû şer, helbet şer wek divê ne şerekî teqlîdî ye, şerekî wek divê bi çek ya jî bi teyara ya jî bi topbaranê ya jî em bibên bi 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 baba yanê misil ne şerekî teqlîdî ye, şerekî du artêş li hember hev di û sîng bi sîng şerê hevde bikin ya jî li wir topbaran bikin ya jî wek rojane niha em dibînin li ser Bakur Rojhilatê Sûriyê û bi taybet jî di salên dawiyê de û heta kêlikê îro çawa meselen hikûmeta akp bi bi beklên bi artêşê xwe rojane topbaran dike herêmên me meselen li Tirif Eda bigire heta Til Temir. Tekez bikin em bi çi şêwazê, bi çi şiklî, çi bi çi rengî em kanibin li hember vê Şerê tê meşandin, şerê taybet tê meşandin, em bi çi awayî de meşin? Ê cîhetkî ji terefkî heye mustehdef e li ser wê, yani ev ya amilkî yek. Amilê duduyê sîleh heye, sîlehê şerê taybet çi ye? Dîayên reş in, reşkirin e, kêlek wê jî dibîne li Bakur û Rojhilatê Sûriyê gelekî cewasîs û umele jî derketin ê civakê xera dikin, dixwazin di hundir de xer bikin. Hew jî yek ji sîlehên şerê taybet ê esasî ê kanibê di hundirî civakê de wek dibên xerabiyê bike û bi taybet jî yanî ê herî muhim çi esas jê tê girtin kanibê êrîş mêjî civakê bike. Eqlê li mujtema hew li ser wê terkîz dike, li ser wê dişuxile, dixwaze civakê îşte vê îrade bike. Ewamên esasî yek gerek dijmin hebe. Dijmin e û êrîşkirina dijmin e û terefkî mustehdef heye. Di wê demê de yimkin tê bala me tiştên dibûn, ehyanan tiştên neşir dibûn li ser erdulwaqe tune bûn. Yanî şewahid jî ser wê hebûn em û me tê de jiyan dikir. Yanî meselen yek carek li ser ragihandinê roja înê gotin li Minbij îno muzahare rabûy ez jî li wir rûniştibûm. Min pirs kir gotin filan cî. Min pirs kir, kesê li wir di wê de wextê de îlamî li wir bin û tiştekî wisa tune bî. Çareserî et-tew'î, Nematiyetî uslûb, Hîwarekî me, hîwarê me şefaf bê, zelal bê, be'îd anîş-şe'arat, ne mumenneq bê, wadih bê, ji ber ku gel vê tiştî dixwaze. Demê tikê bi heqîqetkê bînê tê tiştê xwe şirove bikê. تم اعتماد استخدام الاعلام كوسيلة حرب خاصة بالنسبة للأنظمة الحاكمة، تم اعتمدوا دائما وحرصوا على استخدام الدين، الاعلام، الحرب الفكرية وأيضا النفسية والإيديولوجية لخدمة مصالح الأنظمة الحاكمة. فإذا نظرنا إلى واقع الإعلام في سوريا فإننا نرى بأنه لا يوجد إعلام محايد أو إعلام ودور فاعل للإعلام في سوريا. تم تسييس الإعلام بشكل مباشر كما تم تسييس الدين. الإعلام الموجود ضمن مناطق الإدارة الذاتية للشمال وشرق سوريا. بالنسبة لهذه المناطق فنرى بأنه يوجد هامش من الحرية والديمقراطية ونوع من إبداء الرأي وحرية التعبير. السلاح هو أداة القتل، لكن القاتل الحقيقي هو فكرة القتل. من يزرع فكرة القتل في ذهن القاتل هو القاتل الحقيقي تماما. هذا هو هدف الحرب الخاصة إن صح التعبير. يبرر للقاتل سبب القتل وظروف، ويهيئ له ظروف القتل مسبقا. القضية هذا شكلها.